Bînerê divar evro kenîseyeka nî li Duhokê hate vekirin ku ev kenîse li ser parçeyeka zeviya Hikûmeta Herêma Kurdistanê weke diyarî dabû Krîstiyanan ku da ku bişên li ser vê parçe zeviyê kenîseyeka nû ava bikin. Ji bo zanyarê zêdetir niha cêgirê parêzgarê Duhokê digel min e Kak Şemûn Şilîmon ew dê bo me pitir zanyariya ser vekirina vê kenîseyê bo me dete diyarkirin. Kak Şemûn eger zehme nebî bêye vêre bo me bide diyarkirin ka ev kenîse navê wê çi ye û kê çê kiriye we hinek zanyariya ser kenîsê bide me. Belê. Helbet navê kenîse dê bite Kenîset Meryem el-Edra. Yani kenîse bi navê Meryemê ye. Ya tabi'ê taifa Siryan Ortodoks e. Yani wek Mesîhî nav Iraqê helbet çend taife ne. Yani li Duhokê heta nûke şên bêjîn taifa Kildan kenîse hene. Taifa Aşûrî du beş mesela teqwîma yanî û ya kevin ewanê herêkî kenîse xwe taybet hene. Ermen Ortodoks bi Ortodoks li wan kenîse xwe ne hene bes bi tenê taifa Siryan Ortodoks kenîse nebûn. Ev yekemîn kenîse ye ew jî hêjta ne kenîse ye ev qae ye. Dibîte destpêkê bû avakirina kenîsekî bû ev taife ku ew jî dê kenîsa xwe ya taybet hebîtin nav dibût. Başa min zanyarê wekî hikûmetê ev parçe zeviye de kenîse yanî Krîstiyanan bi windê ku Helbet wek hemî taîfet ayînî yanî daîmen hikûmet ew dimnê cografya belediye dimnê sinora belediye divê hikûmet bide çimkî ew parçe dibîte milkê hikûmetê. Fe helbet divê hikûmet terxan ket û ew kenîsê yan bi her çi projê dîh jî hebin. Girîngiya vekirina vê kenîsê çi bûye bo Krîstiyanan bi şêweyekî giştî? Yanî bo ev taîfe em bêjin wek Siryan Ortodoks helbet li evêdiyê yanî li Dihokê çi kenîse nebûn. Gelek cara da bine mêvan ser kenaîsê dî ke ser tayfê dî de merasîmê dixwe ya taybet pê rabin. Nuke dê kenîseke taybet wan hebîtin û dê merasîmê dixwe wek yanî bi şêwekî azadî nav kenîse xwe ya taybet pê rabin.